Sendîkaya Rojnamavanên Kurdistan Sûriya qedexekirina karê Kanala Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê rêveberiya PYD ve Betûndî şermezar dike û dibêje ev yek armanckirina ragihandina Kurdî ye. Di daxuyaniyekê de Encûmena Sendîkaya Rojnamavanên Kurdistan Sûriya got kohîn rêveberiya PYD astangiyan ji karê ragihandin û rojnamavaniyê re li Rojavayê Kurdistanê encam dide ku bi vê yekê berûvajiyê prensîpên azadiya karê rojnamavanî û prensîpên dîmokratiyê derdikeve. Ev yek jî ne cara yekê ye ku rêveberiya PYD dezgehna ragihandinê yên Kurdî digire û rojnamavanên Kurd sergond dike. Di daxuyaniya sendîkeyê de hatiye ku rêveberiya PYD rêzê lê yasayên ragihandinê ku ew bi xwe derdixe nagire, pabendiyê bi belgeyên navdewletî derbarî azadiya rojnamageriyê û ragihandinê nake. Herwiha kiryarên ku dike nakevin xizmeta hêvî û dîtinên gelê Kurd û neşteciyên Rojavayê Kurdistanê de. Erê di wê daxuyaniyê de Encûmena Sendîkeyê qedexekirina karê Kanala Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê Betûndî şermezar kir û bang li rêveberiya PYD kir ku ji van biryarên xwe vegere û dev ji şopandin û astengkirina karê rojnamavanan berde. Herwiha sendîkeyê tevxemî û piştevaniya xwe ji bo kadir û dezgeha Kurdistan 24 li Rojavayê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê nîşan da.